Gula zer, tu birdî xatirê pêxember. Gula zer, gula zer, tu ji govendê were der. Gula zer, gula zer, hab gula zer. Gula zer, hab gula zer. Gula zer îro diro. Gula zer, gula zer, aşiqê te me kuro. Gula zer, gula zer, hab gula zer. Gula zer, hab gula zer. Gula zer îro çare, gula zer, gula zer, berfê daye zinare. Gula zer, gula zer, daweta me li dare. Gula zer, gula zer, hab gula zer. Gula zer, hab gula zer. Gula zer îro diro. Gula zer, gula zer, aşiqê te me kuro. Gula zer, gula zer, hab gula zer. Gula zer, hab gula zer. Gula zer ser kelekê, gula zer, gula zer, min dabû xweş ordekê. Gula zer, gula zer, ramîsim tu deynekê. Gula zer, gula zer, gula zer, hab gula zer. Gula zer, gula zer îro diro. Gula zer, gula zer, aşiqê te me kuro. Gula zer, gula zer, hab gula zer. Gula zer, hab gula zer. Gula zer li pencerê, gula zer, gula zer, xurmî kete kemberê. Gula zer, gula zer, kerem ke wer vê derê. Gula zer, gula zer, hab gula zer. Gula zer, hab gula zer. Gula zer îro diro. Gula zer, gula zer, aşiqê te me kuro. Gula zer, gula zer, hab gula zer. Gula zer, hab gula zer. Bibexşin, afwan. Roj baş, ez hêvîdar im û kêfxweş bin û umirê we giş maşî bin. Ev strana ez benî Gula Zer. Ev ya min ji Aram Dîkran bîstî. Bes xuya gelek distrên wala. Wek meselen Beytûcan distrê, ji li arşîva a Êrîvanê di mirov bigere li wir distrên yani. Bes ê me min dixwest ez we têxim sîreta vê stranê de tiştê ku min girêdayî. Spas ji bo guhdariya we yanî ê ku yanî naxwaz guhdarî bi tiştê ku ez bêjim ne mişkile yî. Ez hefkî wilo ser Qamişloka Evînê dên kim û ez têxim sîreta vê stranê bê. Min re çi hestê min yanî şiûrê min yanî ez çilo pêv hatime girêdan. Wala ez gelek zaro bûm. Ez gelek zaro bûm ez nexweş ketibûm yanî hîn mala me nehatibû. Mala me li Heramşerro bû nehatibû Qamişlê. Û bi rastî jî Qamişloka Evînê a wî çaxî gelkî ji ana xweştir bû, bêhnayê xweş bû, rêyê wêna kolanê wêna gelek paqij bûn. Îca em bêjin Qamişloka Evînê bes li taxa a xerbî a rojava yani cem a Şibûzê. Min ez jor bêjim yani merca çî merca Camiya Qasimoyê. Camiya Qasimo wî çax hîn dikanên li ber camiyê tune bûn yani wek tu bêjin dikana Mihemed Emînê Dêrikî dikana çawa dibêjin ew pîrê hebû. Dikana Ferhanê Pîrê, dikana a Ûtiyê a Umran evana gişt nebûn. Zan çawa bû? Camiya Qasimo bû û dikaribê ji firna Emo Mirad bû. Homa çend malê dibûn û dikana Salhê Berekat bû. Dûre ew Ebdê Berekat bû bes. Ebdê Berekat yanî piştî wî na cor ji xwe re a xanî kirî û hat aliyê ve bes wî çaxê li wî alî bû ez cor çawa bêjim. Û nizam êca dûr di zawiyê de hema wextê mirov di qorziyê de wextê mirov digerîn li wir qesra Hecî Hecî Ebdê Hecî Hiso ji Xirbe Xezal qesra wî li wî derê bû. Îca li wir cî kilo vala bû. Ebdê Berekat ji xwe re cî çêkir wek mas tişt miştê wilo mirov karibû rûnişta bixwara vexwara. Qabilê wêna hîn û çaxê hîn û çaxê ya bi rastî jî ez 74 ji Qamişlê hatim bes berî wî çaxê ez zaro bûm gelek zaro neçû belkî çû neçû medresê jî yani hîn ew tu bêje û ruxset nedabûn Ermeniyan û herin dev ji Sûrî biqerin herin ew ê herin Ermenistanê. Îca muqabilî qesra mala Hecî Evdê malê kur hebû Mesîhî bû. Ez nexweş ketibûm bayê min hatibû wê derê îca ez bûm ser dixtor piştî wêna Ez baş bûm hebkî rabû min got law min dikaribû li vê derê ez hema herim camiyê meca esir bikim ez bêm. Min got erê ya wisa karim. Û min dît wê rojê yanî istisnaen ew wilo pêşa wê malê han miqabilî qesra mala Hecî Ebdê Hecî Huso ha û wê derê û cik mal Ermeniya bûn ya birayê me Mesîhî bû li wê derê bûn. Çadir kiribûn û min erê dengek xweş tê Min nas kir dawet e. Wa ez jî ez jî zaro me. Hema bi Xwedê min nemerdî nekir û ez çûm wilo min got ez binerim ber çadirê bes tirs min çimkî hîn karibûm got karibûm wilo tam qula min hon wila kir. Ez zarokim ma. Ez çi yar bêjim. Wala min ber qirşa a çadirê nerî min kes nedî min darî musecele ev bandê wa mezin in. Aram dikran sicila min ser musecilî bes dawet bû bi rastî jî dawet bû. Strana şev çû hema xelas kir dû re gula zer destpêka wî got narî bavê min hat got em herin ez kê wer jî kê wêr jî mela Ferhan re bêj rehma Xwedê lê bin miriye we bêje wala bîst ser ez deqakê stran me re guhdarî be ez xilas bim ji ez ber bikim. Wala ev bû yanî ev bû yanî eleqa min bi vê strana gula zer jî û a şev çû jî. Min ser we gelek dirêj kir bibîn di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we emanetê Xwedê heta carek din. Xatirê we. Bay bay.